Biçin Duhokê, îro îdareya Şingalê û rêveberiyên her sê bajarokên ser vî bajarî ve vedigerine ser karên xwe piştî ku li piştî bûyerên parsalên Oktoberê ji karên wan e ji ber ku ew dibêjin rewş ya ewlekariyê dirust nebû, Heşda Şeibî cihên wan e girtibûn, ewana postên xwe hêlabûn, îro biryare careke din vegerin. Hevkarê me Pêşewa Pehlewî dê ji nava kempa şariya koçberên Kurdên Êzdî dê li gel me be. Zanyariya me dete me li ser nerîna ewan koçberên ku di nava kempan de dimînin li ser evê mijarê ew dikarin çi bikin piştî ku rêveberên wan e vedigerine navçeyên xwe û dest bi karên xwe dikin. Pêşewa em têne cem te xelkê koçber yên ku xelkê Şingalê ne û nahiyeyên bi ser ve ne. Ew çi dibêjin? Ew dizanin ku dê rêveberên wan e vegerine ser karên xwe. Belê, belkî hîşta nûçe negiyayî hemî xelkî yanî yan hemû xelk belkî piştrast nebûne jî ku îdî wê karibin vegerin yanî hîşta xelk dudil in. Lê dibe demjimêrên bê de ev yek yeklayî bibe li ba xelkê. Lê her ew daxwazê di xelkê ji îdareya Şingal û her îdareyekê wek ew dibêjin niha me ser zarê wa jî bibihîzin ku ev yanî ez li gel wa daxivim her kê yanî daxwazên wî hene û hemî jî daxwazê di giştî ne. Taybet jî bêtir Daxwaza ewlehiyê dikin ku ewlehiya Şingalê parastî be heta karibin vegerin. Li gel min yek ji wan awareyên Kempa Şariyê ye ez li gel biaxivim. Mam, yanî çi we diket ku hûn li bin va çadira bimînin û hûn venegerin ser mal û halên xwe? Çi bo we pêwist e bo Şingalê heta hûn vegerin? Tebî Xwedê me divê emn û istiqrar piştî teşkîla hikûmeta Iraqê cedîd çêbû, bi muwafiqa Eqlîm Kurdistan û hikûmeta a Kurdistanê û hikûmeta merkezî û bi tifaqiya emnî istiqrar û xedemata li minatiqên me çê bikin û misaliha wetenîye û eşaîrîye li nêv me de çê bibê. Em li van kempa de îciz bûn wa bûye çar sal wella gelekê em îciz bûn me divê em vegerîne cihê xwe û emn û istiqrar û cêş bikeve minatiqên me de minatiqên fariq Û emn û istiqrarê ji me re çê bikin û ji me re çê. Niha îdara Şingalê, qayimmeqam û mudîrê Nahiyeyê ku ev demek bû li vê derê bûn, wê vegerin wê ser karûbarê xwe li Şingalê. Ev nabe rêkek ku êdî wez'ê Şingalê dirust bibe, baş bibe ku hûn karibin vegerin. Tebî Xwedê heke qaymeqayma hikûmeta şer'î bila merkezî tabi'ê Iraqê vegeriya û emn û istiqrar çê bibê û cêş bêye minatiqê û emnê ji me re çê bike û xedemata û kehreba û avê em miste'ed in. Em misalihê çê bikin, em û misalihê ji me re çê bikin, wetenî, eşayîrî û emn û istiqrar li minteqa me çê bikin, em miste'ed in, em vegerîn ji xwe re, em îciz bûyne li vir de û mala wan ava ji me re teqsîr negirin, yanî bi çar sal e em hemû îciz bûyne li vir de. Spas. Bes em ê hewl bidin hin nerînê dijî wergirin li vê derê weke em dibînin şehyan komeleke xelk li vê derê hene hemî jî xelkê Şingalê ne got em biçin ba wana. Em ji li gel wa biaxivin. Mam vê derê êwe çi bo we pêwist e heta tu raje aîla xwe vegerin mala xwe yanî çi we diket? Ev Xwedê me divê emn û istiqrar çê bibe pa bi rastî weke gotî her mêvanê li vê derê camêr texsîr nekin kêşa me welahî me divê em çin emne çê bibe û çêxek misaada me jî bikin heta nekî em çin ser cihê xwe û milk û malê xwe. Yanî tu ji kî ve Şingalê, tu ji kî ji menteqeyê Şingalê? Xwedê ez ji Girzerek im. Yanî û xaniyê te li wê derê maye, hin dibêjin ebwa li wir hene yê din hatiye paqijkirin. Xwedê heta niha neke paqij nekirine û niha niha xaniyê me gelek jê xera kirine û gelek jê danîne û û elxam we tê de hene heta niha na na amane bi rastî. Me divî aman çê bibe pa bi rastî em çin her min li vê derê mêvan in her çoneka li pê maye me divî. Yanî her em dibînin yanî bêtir daxwaza sereke û daxwaza serekeyê xelkê li ser Ewlehiyê ye, ewlehiya devera bê parastin. Ez ji te pirsim, mam tu li vê derê ye, zivistan tê, yanî çawa hûn karin niha zivistanekê bin çadira derbas bikin di demekê de ku malê we hene? Yanî çi we diket ku hûn li bin çadira bimînin û taybet zivistan niha nêzîk bûye? Ev xwedê zivistan nêzîk bûye, xedemat divê, gaz divê, sope divê û çadirê me dikevnine. Yanî ev çar sal e alem tê de êciz bû di van çadira me divê emn û istiqrar çêbibe û rêke vebê, rêka ame û sihêla vebê. Ta em diçîn weke xelkê. Yani ew rêvebê wê mumkin e xelkek îdî bêtir vegere yanî karibe. Belê bêtir diçin em heme diçin. Ji xwe ev xelk yanî her bi seredan diçine Şingalê. Hemî kes li vê derê xaniyê xwe dîtine, çûne. Hin ji wan e ku xaniyê wan hatine peqandin daxwaza qerebûkirinê dikin. Taybet başûrê Şingalê Girzêr û Girzerik û Koço ew deverê başûrê Şingalê ku xelkek dibêje hişta. Hin xaniyê wan mînkirî ne wek diyar dibe. Yanî em dibînin xelk tu li gel kê ji wan ev ê li vê derê biaxive. Mamekî min li vê derê temen mezin heye heger nizanim em şiyanê te axaftinê em karibin li gel bipeyivin. Mam çi we diket ku tu li vê derê bimîne li kempa Şariya? Çi we diket ku tu li vê derê bimîne li kempa Şariya? Em ne li kempa Şariya me. Tu li kî de yî mam? Bacidê. Tu li Bacidê hatî vê derê? Bes deqekê bên ber kamîrê mam xêra xwe. Bes deqekê mam fermo fermo. Wek em dibînin mamê min mamekî temen mezin e. Mam tu çûye Şingalê di va çar salê dawî de? Ne bû Xwedê neçûyme. Bo çi tu neçûye Şingalê? Bû Xwedê şixulê min nîne ez neçûyme. Ha û zarokê te wana tu naxwazî vegere Şingalê? Zarok nîne. Xwedê ne min zaro ye ne min kur e ne min keç e ne min bira ye ne min dak e ne min bab e. Tu çima tu naxwazî vegere Şingalê? He? Bo çi tu naxwazî vegere Şingalê? Na wele ez venagerîm. Na. Xelkekî li vê derê bi salan maye belkî ew jî yanî êdî bêzar bûne ji çûn û hatinê. Xelkekî dibêje êdî metirsî li ser devera wa heye. Divê piştrast bibin heta ku karibin vegerin. Bi giştî yanî rewş li vê derê bi vî rengî derbas dibe şehyan. Bêtiriya xelkê qerebûkirin, ewlehî û komelek daxwazê din li ba wa hene heta ku vegerin malên xwe. Spas bo te, tu ji kempa Şariya li Duhokê li gel me bû.